Li Tirkiye di 12 îlonê da perwerdeh û fêrkirina sala nû dest pê dike. Li ber bilendbûna enflasyonê lêçûnên kirtasiyê ango, pênûs, defter, jêbir û her wekî din sala çûyî 500 lîra bû. Lê ev sal sê qat zêde bûye û derketiye 1500 lîrayan. Li Enqerê di sûkên normal da çentên dibistanê bi navendî 400 lîra, qutiyê firavînê 105 lîra, avdank 75 lîra, qutiyê pênûsan 5 lîra, defter jî di navbera 20 heta 70 lîrayên tê firotin. Seroka giştî ya Sendîkaya Perwerdehê Necla Kurul van giranbûna tiştan gavadinirxînê dad de xuyakirin ku malbatên zarokan ev sal wê bi van bahayan barekî giran bidin ser milên xwe. Şimdi enflasyon biliyorsunuz çok Li yüksek. Tirkiye enflasyonek heye. Ev yek bandoreka xirab dide ser mamostaya malbatên xwendevanan. Mamosta nikarin de barê xwe bikin. Lê ji ber giranbûna tiştên qirtasiyê jî malbat nikarin van tişta bikirin. Ji ber ku bihayên her tiştî sê çar qat bilind bûye. Wisa diyar diket ku di ev sal herkes tengasiyeke mezin bikişîne. Seroka giştî ya Sendîkaya Perwerdehê Kurul li ser fêrkirina bi zimanê dayîkê jî disekine. Kurul radigîne ku di belgeyên navnetewî da ev maf hatiye naskirin. Lê desthilatî van mafa nade bikaranîn. Ana dilinde eğitim bir hak. Bütün uluslararası belgelerde bu hak. Di navbalgehên navneteweyî da jî hatiye diyarkirin ku di zimanê dayîkê da perwerde çêkirin mafekê mirovî ye. Li Tirkiye jî pêwîst e ev mafe were bicihkirin. Lê mixabin zarokên Kurda, Laza, Çekezan, Ereban ji vî mafî çi fayde nagirin. Desthela jî teşwîq nake lê bes pêşî lê dibire. Wek xwendevanên dibistanên serê navendî û lîse, xwendevanên zankoyan jî di warê giranbûna tiştên perwerdehê da gazînc dikin. Pirê wan ji bajarên xwe mecbûr dimînin ku biçin bajarekî din zanko bixwînin. Li ber vî jî mesrefên kirên xaniyan jî derdikeve. Ew di vî warî da hestê xwe wiha bilêv dikin. Yani materyaller her şeyden önce çok pahalı. Ber her tişt alavên pêdiviyên perwerdê gelek giran e. Alûziya here sereke mirov nikare bikire. Ez bi xwe xwendkarê doktorayê me hindek tiştên pêdivî nikarim bistînim û dîsan kiryaxaniyan heye em nikarîn bideyn. Öğrenci olarak alacağım materyalleri her zaman... Ez xwendevana ku beşêra gihandinê me. Tiştên ku em pêtivî, kamera û hindek tiştên dine. Lê ji ber bihabûna van tiştan, em nikarîn destvebînîn. Ez li gel malbata xwe dirînim. Lê dîsa ji ber bihabûna van tiştan, em nikarîn pêtiviyan xwandinê bikirin. Di materyalên xwendinê da li gorî sala çûyî ev sal sedan çil heta 5 zêde bûye. Di hin tiştên din da jî ji sedan 7 derbas bûye. Li ber van giranbûna jî pirê malbatan di nav fikaran dane. Wê çawa pêdiviyên zarokên xwe bikirin serê wan tevlihev dike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.